گو جارێکی گویەک هەبوو شخۆرە العیشت گەڕا گۆ گوندال جەم ئاغا گۆ gelek devera gera گۆ îş xwe re peyda nekir kesî îş nedaye گۆ rokê çû gundekî cem axakî گۆ mate hatiye çê گۆ li elîş dikerim ez dixwazim te îşekî bidêm ê گۆ baş e îşê min î zehfa axir jê pirsî گۆ ma te bikêrî cuh tê گۆ na گۆ ma te bikêrî kesaxê tê گۆ na گۆ ma te bikêrî înşaatê dîwara tê çêkirina dîwara گۆ na آخر got ji mard گۆ ma te bikêrî filan îşî bêvan îşî tê گۆ na ê گۆ ma te bikêrî palehiyê tê گۆ axayêm گۆ zatin esas îşêm ew e ê گۆ temam گۆ zehf baş e گۆ milkê min î zehf e palehiya min zehf e berebê li cem mibe ez ê te bi xwe dîkim heta çaxê palehiyê û tu jî palehiya min bike گۆ berebê ser çawa ê vê ca herro bi goşt û savarê û xwarinê û wî xwe dîtkir heta bû serê palehiyê گۆ dexil gihan bû serê palehiyê gundiya raşta palehiya xwe dest palehiya xwe kir گۆ ma filan kes kam neçine palehiyê vayê gundiya raşta palehiyê dest pê kir گۆ axayêm گۆ heta ez bêjim te îşê te jênîne گۆ temam axir gundiya palehiya xwe bi nîvî kir گۆ filan kes گۆ gundiya vayê palehiya xwe bi nîvî kir ma nebes em neçine palehiyê گۆ na heta ez bêjim te îşê te jênîne axa گۆ temam wî jî گۆ nas olsa zanê îşê wî ye meslekê wî ye nas olsa zanê گۆ heta گۆ gundiya palehî xilas kir گۆ palehiya xwe xilas kir گۆ rehmel bavê te گۆ heyra گۆ vayê gundiya palehiya xwe xilas kir dexila min mal nav piya wê ziyan lê bin ê گۆ axa گۆ siba xwekar bike گۆ îşev xwekar bike mê siba çine palehiyê ê گۆ temam گۆ çi lazim e گۆ hema گۆ gilokek ta û tevrekî bi xwe re bêne û şeveqê taştiya me qehrekî me bigire li ser bike û tiştkî dî nelazim e گۆ axa goya گۆ temam min gilokatê min fêm kir ma çi tevr e گۆ îşê te jênîne tu siba werêne ê گۆ te berebê bo sibih qehrekî wî li ser savarê kir goştî li serê kir xwar û bin çengê xwe pê rast kir û çûne ser erd ser dexila axê ser erdê axê ê dîka raşte serê gilokê serê tê bi serê simbileke gênim ve girê da û gilok xiste destê axê de گۆ axa گۆ li dora dexilê biftile giloka tê ve rîşêne heta گۆ serê tê mêne destê te li dora dexilê bizîvire گۆ axa jî diçe gilokê di ve rîşêne û diçe û heta گۆ serê tê dimêne destê yî de گۆ kêfa axê jî tê got bê ka me eceba wê hemûkî bi yek derbê re kişênê ka wê çikê wê çawakê گۆ wilo tu serê xwe de derbas dikê گۆ hêdîka گۆ ji wê de dibakê axê got bê bi ser xwe de bikişêne tê adê ta bi ser xwe de dikişênê گۆ serê simbilê ditewihê گۆ simbil tewê گۆ di rajê tê vir gò li binê simbilê dê got bê ev yek گۆ axa li wê de hema nedê û nedistêne got bê terp û dikevê گۆ salekê bi wî şiklî xwe li cem axê xwe bi xwe dîkir mesela mewlû bû.